چاونێرین دژوارە. پەیکێ خۆ من شان پێشیار، دل ڕۆژ و شەو چاونێری بوو. دووربین ji ber çavan neket, dinya li ber min tarî bû. Borîn li min çend roj û şev, xweşbîn û bedbîn tevlî hev. Hatin li dil kom bûne tev, dilber bi ah û zarî bû. Min dil bi ah û zar û nal, tenha ye bê dost û heval. Peykê diwê min şande bal, pir rastî û bê xwarî bû. Zû hat û mizgîn daye dil, jê derketin pir derd û kul. Şahî civîn lê mil bi mil, şebnem li wî xweş barî bû. Ew şev bi dil tev maye xweş, gava ku dîlber hate meş. Bilbil bi sorgul maye geş, zülfên siyah tetarî bû. Xeftan bi ser de etlesî, meyla xwe ew nadî kesî. Carek li ahan nahisî, rengê dehakê marî bû. Keyxusrewê xweş hate rav, girtin li dil sed bend û dav. Sed dîlek û pir lavelav, min kir jinû guhdarî bû. Got ê ku gul bîn kirî tu yî, dîna min ew dîn kirî tu yî. Min ew ceger xwîn kir tu yî, destûre bes şeftarî bû.